Dem xweş guhdar û temaşevanên hêja di bernameya Rojeva îro del gel ve me. Şandên Encumena Niştimanî ya Kurdê Sûriye ev demeke li paytextên Rûsya, Amerîka û welatên Ewropayê hevdîtin li gel wezaretên derve encam dan û didin. Di vê proseya ku rêkeftina herêma ewle ya di navbeyna Amerîka û Tirkiyê de zelaliyek eşkere newergirtiye, di demek nêzîk de li Anqere carek din serokên Rûsya, Îran û Tirkiyê bi taybet li ser krîza Sûriyê dicivin. Proseya destûra nû bo Sûriyê ketiya astek encamdar de. Rewşa Rojavayê Kurdistanê bi çi rastiyê re berbiçav tê? Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê dibe xwedî rolek berbiçav di vê pêvajoyê de. Pêşmergeyên Roj di parastina herêma ewle de cih digirin. Rêveberiya ji bo Rojavayê Kurdistanê bi çi formê dibe? Hûrguliyên van mijarên sereke yên Rojeva Kurdistanê em dê li gel mêvanê Rojevê îro Brahîm Biro, endamê Komîteya Peywendiyên Derve yê ENKS ji stûdyoya me ya navendî bigirin dest û binirxînin. Silav kek Brahîm. Kek Brahîm ev trafîka dîplomasî ya ku ENKS niha pêk tîne li paytextên herî giring ên cîhanê, gelo diyardeya wê yekê çi ye? Spas kak Cemal. Dem demekî giring hevdîtin çêbin. Yanî her wextê wek enekesê me ev dewletana didîtin lê îro dîtina Rûsya, Amerîka, Ewropa di vê rewşa Sûriyê bi tevayî bes bi taybet devera herêma yanî aram behsê dibû ew dibe. Serdanê me ji bo van welata gelekî giring bûn, gelek melûmat bi dest me ketin. Me jî dikarîbû hinekî nerîna xwe ji wan welata re carekî din bidin xuyanîkirin ge em wek enekesê çi karibin di wê deverê de bikin. Kek kek İbrahim niha ji hevdîtina we yî dawî em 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 biaxivin yanî hevdîtina we li Washington gel Wezareta Derve ya Amerîka. Ev babeta herêma ewle ku babetekî sereke ya rojeva Kurd e. Gelo zelaliyek girêdayî herêma ewle eşkere bû ji we re ku em bi raya giştî ya Kurd re parve bikin? Berî dîtina me li Amerîka gelek xalê ne zelal hebûn. Yanî lê bi zelalî hinekî Wîzareta Derve ya Amerîkî da xuyakirin bê rewşa vê herêmê çawa yî û gelek zanyarî li ser dan me. Yanî ji aliyê navbera wan û Tirkiya vê tiştê çêbûyî îdarê qebûl kiriye. Qesedê qebûl kiriye. Çi tişta Amerîka û Tirkiya bi hevdû re gihiştinî li ser sê qonaxa ew dever çêbibe destpêkê di navbera Girê Spî û Serêkaniyê de Dawiyê jî piştî wê jî him rojhilatî Serêkaniya hetanî Çemê Diclê û him jî ji rojavayê Girê Spî hetanî Ferat. Û bi kûraniya wek dan xuyanîkirin ji 5 kîlo heta 14 kîlometr û ji wê derê jî 20 kîlometr çekê giran paş vegere. Ew tehsînatê gi çêkirinê divê xera bibin, ew meqeratê eskerî yê ku qesedê çêkirinê ji wir bên hilanîn. Û wê hinek merakizê yê dewriyatê hevbeş yê Emerîkî û Tirkî li wê deverê hebin, wê dewriyatê wan hebin û li ezmana jî wê Tirk di peymana navdewletî de yanî derkevin ser ezmanê wê deverê de. Hinekî wek bê taybetmendîk danê bajarê Qamişlo derdora wê ji ber hebûna rejîmê. Yanî ew wek dibê tiştê xalê sereke bûn. Û aniha yanî dest pê kiriye. Yanî tişta li devera yanî di wê devera navbera Serêkaniyê û Tilabiyê de dest pê kiriye û hin ji wan ciyana bi cî dibin yanî hin tên hilanîn ew meqeratê eskerî yê Qesedê û şûn paş vegeriyanê û ez bawer im yanî ji wilo bêhtir yanî ne mewduê 5 kîlo û 14 kîlo cê devera Tirk bixwazin 20 û 30 û 40 jî ew ê derbas bibin. Kek Îbrahîm, Amerîkiya bi xwe ji we re destnîşan kir projeya wan, bernameya wan, planê wan bi xwe bo herêma ewle çi ne? Wek dihat xuyakirin yanî ji bo em bi xelkê xwe bi miletê xwe re jî bi zelalî bêjin yanî ê wan hîn meselê DAIŞ dibînin tiştê sereke yî şerê li dijî terorê tiştê sereke yî metirsiyê Tirkiya berbiçav girtine Yanî yanî ji alîkî de Tirkiya razî kirine lê ji alîkî jî tişta baş ji bo miletê me geferd kirine li ser Tirkiya jî û li ser yanî Qesed jî ge şerek li wê deverê çênebe. Yanî ji ber metirsiyek gelek mezin hebû gi şerek di navbera Tirkiye û PKK'ê de li ser Kurdistana Sûriyê çêbibe ew wê yanî hem kuştin û hem penaberî pir çêbûba. Tiştê gi aniha diyar e gi ew şer çênebe. Ya din jî ew tiştê gi hinekî ji me re dan xuyakirin çawa li gel Tirka axiftin e û ji bo penaberê Sûrî wê kî vegerin kî venegerin. Yanî ew jî tiştekî baş e hêzê navdewletî van tişta li ser disekinin. Ji ber yanî em dizanin devera me gelekî guhertina demografî netîca siyasetin kar gihatin kirin di wê deverê de yanî karên şaş di wê deverê de hatine kirin û aniha jî yanî em dibihîzin çawa muzawedat û îş û der dibin dibin navê û xelk bere bên û ew bibin. Ew metirsî jî hinekî Amerîka bi paş xistin li cem me. Kek Îbrahîm niha hem li Mosko hem jî li Amerîka di şandê de tu bi xwe beşdar bûyî di şanda ENKS de. Her wiha şandên ENKS niha li welatên Ewropa hevdîtinên wan hene. Şandê ENKS li gel Brîtanya hevdîtina wê çêbû. Civata navneteweyî ev Hevdîtinên ku veda we pêk anîn van paytextên giring, daxwaz ji ENKS heye ku ENKS rolekê di rewşa herêma ewle de û di rewşa Rojavayê Kurdistanê de bi giştî bilîze. Hemû aliyê gem dibînin, dibînin ENKS wek alîkî siyasî giraniya wê heye di hemû kongir û mehafilê duwelî de temsîla Kurda dike. Dibînî ki îro bêhtir giringiya wê heye û heme alî jî bi hacet in ge enekese wê rola xwe yî siyasî bi taybet bibîne. Ji ber ev devera han devera îro yani devera kurdî û xîlafatê yani ji aliyê Tirkî de û gefê gitên stendin nayê qebûlkirin rengê berê çi eskerî çi îdarî. Yanî Tirkiye bi tundî çi kesekî têkildar bi pkk re li wê deverê nahêle, ne tenê li aliyê eskerî, li aliyê îdarî, li aliyê siyasî ew yanî meselê istixbaratî di nav wan de hinekî derbasbûn heye, bi hevdû dinasin di van mesela de. Ji bo wilo jî yanî hebûna enekesê ev welatê ge em diçin cem wan dibêjin îro Girîngî wê heye ki ene kesê beşdar be di hemû tiştê di wê deverê de dibe ji ber ki ew mahne ji destê hin aliya derkeve mesen ji destê Tirkiya derkeve ge îro mesen Kurd li wê derê îdare dikin ne yek partî wek em dizanin ji roja ev îdare çêbûye heta roja îro yanî yek nerînî yek îdeolojî yek partî ew nema tê qebûlkirin ji ber wilo jî Bi taybetî Ewropî û Amerîkî dibînin gilhevhatine Kurdî Kurdî çê bi lê mexabin heta niha yanî tevî Fransa kar kir yanî Amerîka û Ewropa jê alîkar in pê re û hîn jî berdewam in lê diyar e yanî ew aliyê giheyê heta niha nedayî xuyakirin gi tenê Kurda şirîk qebûl bike yanî dikare hinekî Dengê xwe bilind jî dike. Yanî ew tiştê gi heşt sala li ser enekesê digotin wila têkiliya wan bi Tirkiya re heye, bi opozisyonê re heye, xiyanet kirine, ew kirine. Îro giş avêtine paş xwe dibêjin em haris bûn, me sînorê Tirkiya diparast, mişkilê me bi Tirkiya re tune ne, em karin bi Tirkiya re li hev bên, em karin nizam çi bikin lê fêde nake. Yanî ew guhertin her li pêşiya me yî divê çêbibe û ji bo ku devera me parastî bimîne divê guhertinekî ceddî çêbibe û wek ev aliyê navdewletî dibînin ku hebûna enekesê wek alîkî sereke û beşdariya hemû aliyê dinî siyasî jî û pêkhatiyê deverê ji bilî Kurda jî di wê îdarê de cihê xwe bigire. Ê ne babetekî gelekî balkêş Kek Îbrahîm. Niha civata navneteweyî bi xwe bi nêzîkahiyekî baş dixwaze ku Kurd peywendiya wan a bi hev û dûre hebe û civata navneteweyî amadeyê piştgiriya proseyekî wisa bike lê di nav Kurda de ew yek pêk nayê. Yanê ev Kak Cemal mane em dizanin yanî berê ji rêkeftin di nav me de hebûn aniha jî ev çend mehe Frensî dixwazin karekî di nav me de bikin lê mexabin yanî heta niha yek gav nehatiye avêtin û ev jî yanî tiştekî xerab e yanî em wek bi zelalî jî dibêjin. Yanî ew tehdîdat û ew çîrokê dibêjin wila nema dema berê yê û ene kese zeîf bûyê û tiştê hevbeş û şirîkatî nema qebûl dibe. Di bahweriya min de yanî di rojê bê de ev tişt nema ji vê îdarê re derdikeve. Yanî gelek tiştê xwe divê biguhere, divê hilînê, divê rolekî mezin bide ene kesê û xeyrê ene kesê çi aliyê siyasî hene bi giraniya xwe karibin vê deverê îdare jî bikin û biparêzin jî û istiqrarekî siyasî jî di deverê de çê bikin. Lê wekî yanî fikrê xwe û îdeolojiya xwe û ewa xwe nikarin tu carî santîmekî jî ji tiştê destê xwe de berdin ji ber dizanin hema hinekî wan tiştê xwe ji dest xwe berdin hebûna wan di xeterê de yî deverê de. Kekê İbrahim niha Amerîka girêdayî sekna Tirkiye. Ku Tirkiye dixwaze herêma ewle kontrol bike, di bin kontrola wê de be. Heta her îro Serokkomarê Tirkiye destnîşan kir ku peywendiya wan girêdayî herêma ewle yani di wê astê de ye mimkun e hinek tavîz jî dabine Amerîkayê lê Amedeyî wana berdewam dikin girêdayî Rojavayê Kurdistanê. Yani sekna Amerîka girêdayî nêzîkahiya Tirkiye çawa ye? Ji we re diyar kirin ku ji ber ku jaliyê raya giştî ya Kurd Rojavayê Kurdistanê de yani metirsiyek heye ku Tirkiye ger kontrol bike wê derê dikarê bibê gefek li ser pêşeroja Rojavayê Kurdistanê bixwe. Na li gorî em dizanin yanî tişta yanî Amerîka da xuyakirin bi Tirkiya re yanî li ser li hev kiriyê gi xelkê deverê wê îdara xwe bikin lê divê PKK tune be û ew jî nerîna Tirka dibînin gi îro qiyada qise de yanî PYD dike û PYD jî dibînin beşek ji PKK ji ber wilo jî em dibêjin gerek bi lez Yanî ev îdara heyî PYD, miletê me, partiyê me dextekî siyasî xurt bikin ge xeletiyê berê li deverê kurdî hatine kirin ji aliyê PYD dê berdewam nekin û carek din kurd nebin qurban û ew guhertinek li deverê çêbibe ge xelkê deverê îro tiştekî gelekî muhim e ge ge îtîfaqek çêdibe di nav Tirkiye û Amerîka de ge Tirkiye Wan mesen hêzê girêdayî li ser Tirkiya vê derbasî wê deverê nake. Nikaribe yanî li gorî îtîfaqa xwe û Amerîka wê nabike. Derfetekî mezin ji xelkê deverê re bi rastî yanî em çarenûsa xwe bi destê xwe yanî heta niha Em dizanin mesela ji destpêkê de û çawa û pkk û kewadirê xwe anîn û li ser me ferz kirin û gelek zehmetî û girtin û kuştin û penaberkirin bi serê tevgera Kurdî taybet anîn. Ew ew qonaxa han divê derbas bibe. Divê em giş wêna derbas kin da em karibin divê dema bê de qurbanîn mestir nedin. Yanî bi rastî jî em karibin rêkeftinekî siyasî, îdarî, guhertinekî îdarî cedî bê kirin, rêkeftinekî ji aliyê parastinê û leşkerî de di wê deverê de giranî ku hebe gi Kurd îdare dikin û pêkhatiyê gi di deverê de ne ji xelkê dijî bi me re hevbeş dikin, ne tenê yek rengê siyasî, yek îdeolojî li wê derê hukm dike. Keke İbrahim em karin bizanibin projeya we, bernameya we wekî ENKS ya ku we anî rojeva civînên we li gel wezaretên derve ya Rûsyayê, Amerîkayê û welatên din ê Ewropayê çi bû? Hin aliyê wê hebûn, hin aliyê Sûrî bi tevayî hebûn, çareseriya Sûrî û mafê yani her kesî di pêşerojê de di destûra Sûrî de bi cî bibe. Hin jî taybetmendiya vê xala ge em li ser diaxivin ê me wek ene kesê proja me di wê deverê de yani ji alîkî de ew metirsiyê me baş bûn bi dûr ketin meselê şer û meselê vegera penabera ji aliyê de de nû çawa carekî din îdarak li vê deverê çê bibe li ser bingeha Gê xelk karibin vegerin, hilbijartinê demokratî çêbibin, guhertinek di rengê îdarê çêbibe, guhertinekî di rengê leşkerî de çêbibe, ge him xetera cîrana li ser me tune be, him xetera me jî ser cîrana tune be û bi zelalî em ji xelkê re dibêjin û ji dewleta re dibêjin mişkila me. Li Şamê yê ne li Enqerayê û miletê Kurdê Sûrî mesîrê wî wê li Sûrî bê qerarandin ne li Tirkiye bê qerarandin. Ji ber wilo jî yanî ême çi qasî em û Tirkiye dikaribin têkiliyê baş bikin, eleqatê baş bikin, cîrantîk baş bikin, em û Herêma Kurdistanê çi qeysî eleqatê baş hebin ji yanî aniha îdara giheyê Tirkiye kiriyê dijminê sereke, Herêma Kurdistanê kiriyê dijminê sereke, opozisyona Sûrî kiriyê dijminê sereke, gelek dijminayî bi xelkê re ji Kurdar çêkiriyê. Em Kurd ne barê vî tiştî ne. Yanî em divê van meşakilê xwe hel bikin, têkiliyê xwe bi xelkê Sûrî re baş bikin, bi derdorê xwe re baş bikin, ge ew jî dikaribin yanî tirsê li ser me teşkîl nekin. Yanî ê derdorê me çi xelkê Sûrî bin yan jî Tirkiye be wê xeterê li ser me çênekin. Kek Îbrahîm mijara pêşmergeyê roj her mijarekî sereke di rojeva raya giştî ya taybetî Rojavayê Kurdistanê de ye. Gelo bîr û baweriyek, stratejiyek heye ku Pêşmergeyê roj vegerin di parastina sînor de, di parastina ewleyî, aramiya Rojavayê Kurdistanê de bi xwe de cih bigirin? Yanî bi du aliya heye. Yanî yan divê rêkeftinek siyasî çêbibe û ev jî a Amerîkî û Ewropî bi xwe jî gelekî lezê lê dikin. Ge aliyê Kurdî rêkeftinek siyasî çêkin de gikaribin bi lihevhatinê van pêşmergê xwe cî bigirin. Hala dê gê îja yanî serişkî çê bibe û û yanî tune bibe. Yanî ev ev hêza heyî ji ber em dibêjin halek mueqet e. Yanî aniha xelk pêk tînin, dewletên mezin vê vê quweta heyî pêk tînin. Yani rast e bûye hejmarekî mezin û şerekî dijwar li dijî terorê hat kirin, li dijî DAIŞ'ê hat kirin. Lê hinek karê muheddet pê mayî dibijî dibijî mesîrê miletê Kurd carek din li dervî devera xwe bi hezara qurbaniya bide li gorî projeyên hin dewletê sereke ew ê de yanî piştî wê karê vê hêzê namîne û yanî carekî din divê em ji nivê dest pê bikin yanî hebûna xwe yî siyasî hebûna xwe yî parastinê û heta ge rewşa Sûrî çareseriya siyasî bi dawî bê dîtin ew rengekî de çêdibe. Encama van hevdîtinên we bi xwe Birêz Îbrahîm Biro Hisek, hestek dawe ku proseya çareseriyeke siyasî li Sûriye nêzîk bûye. Navbeyna Moskow û Washington de destê yekem de. Problemek tenê mayî aniha tiştekî îro li devera Idlib tê kirin yani heta çi radeyê wê lihevhatinek Emerîkî Rûsî hebe Yan jî ew ê hinekî Amerîka li hember Rûsya yan li hember rejîm sînor bigire ge zêdî wilo şer berfire nebe ji ber heger berdewam bike rejîm û Rûsya û karîsetek însanî mezin yanî li li ser xelkê sivîl çêbibe û penaberîk mezin çêbibe ew ê rewş hinkî dirêj bike û berdewam bike. Lê ge dikaribin sînor ji vî şerî rideynin wê têkeve qonaxa çareseriya siyasî de. Kekê Îbrahîm niha di medya nêzîkî pkk bi xwe de. Her îro di wê medyayê de hebû ku HSD pêwendiya wê nerasterast bi vê rêkeftina herêma ewle re heye. Agahdariyê wan jî hene, gelek tişt wan bi xwe jî pejirandine. Ev babetên ku te girtina desta vekişandinan ji hine herêma ku di çerçoveya wê Danûstandinî de jî pêk tê. Gelo ENKS bi xwe jî di rewşa herêma ewle de peywendiya wê na li gel aliyên herêma ewle hene, Tirkiye, Amerîka? Ew ji hev cuda ye hinekî. Yanî ji ber yanî beşek ji mişkilê ne. Bêguman yanî danûstendin Amerîkiya di nav wan û Tirka de çêkirî û li hevdû jî rûniştinê yanî hin cara rûniştin jî belkî di nav wan de çêbûbin. Ew beşekê. Ji aliyê didê ême em têkildar in ji bo pêşerojê. Yanî di van mesela de nerîna me û daxwaz ji me tê kirin ino ge em yanî bi rengekî erênî di hundirê vê deverê de rola xwe bilîzin. Ji ber. Yanî Merîka bi heşkere gotin, got yanî ew qonaxa gi PYD we dixist hepsa dê îro mihtacî we yî yanî divê divê karekî divê çarakê bikî yanî ev bi rengekî zelal Amerîka dayî xuya kirin. Kekê Îbrahîm opozisyona Sûriyê li rewşa herêma ewle çawa temaşe dike? Opozisyona Sûriyê bi xwe jî beşeke ji vê rewşê dibe ku artêşa azad derbasî herêma ewle bibe? Na ez bawerim yanî belkî sînaryokî cem Tirkiye heta radeyekê ji vêna hebû lê piştî tiştê li hevkirina gi dawiyê di piştî pênc heta heftê meha heşta di nav Tirkiye û Amerîka çêbû ez dibêjim ew bi şûn ketiye û aniha tiştekî wilo li ser masê tune ye û ez dibêjim ew baş ji bo herêma me gi xelkê deverê bi xwe. Yanî alîkar bin, dor bi xelkê Sûrî tev dîrijî lê kesekî derve neyê nekeve deverê de ew aniha ti derbaskirin behsê nabe û hinkî dûr jî ketî. Nêzîkahiya ENKS'ê jî ew e û ji opozisyona Sûriyê re diyar kiriye ev nêzîkahiya xwe. Bêguman nerîna xwe em li her derê yanî em beşek ji opozisyonê ne û civatê me jî berdewam in. Anha di duê mehê em carekî din rûniştinekî li paytexta Erebistana Siûdî dikin û ev yek ji xalê wê bên şirovekirin di civata me de. Keke Îbrahîm destûra nû ya Sûriyê di hevdîtina wê yî Rûsya de bi taybetî hatibû rojevê. Destûra nû ya Sûriyê di qonaxa xwe yê dawî de ye gelo eneke kariye babeta pirsa Kurd bike babetekî gengeşeyê ji bo destûra nû ya Sûriyê? Belê li Rûsya bi firehî li ser vê qalê me axivîn û li gor dîtina Rûsa piştî 12 mehê dîtina serokê Îran û Rûsya û Tirkiya çê bibe Didan xuyakirin û piştre dibige yanî lejna destûrî îlan bibe. Ji bo me wek Kurd yanî em dikarin çi bikin hin dewletê têkildar wek Rûsya wek Amerîka tesîra wan gelek giran heyî di rewşa Sûrî de bi taybet yanî tesîra Rûsya li aliyê rejîmê û him jî yanî opozisyona Sûrî yanî divê berî nivîsandinê em dikaribin li hevhatinekê bikin. Yanî alîkarî navdewletî û xelkê Sûrî tev di bi hevdûr nekin, tenê em ji desthildanê re di bin navê demokratiyetê û desthildanê de Ez ne bawerim em karibin mafê xwe destûrê de bi cî bikin. Lê em hinekî dibînin me karekî baş kiriyê gi xelkê Sûrî jî alîkar bin û hin dewletê xwedî tesîr jî alîkar bin di vê rewşê de. KK Îbrahîm niha hevdîtinên destpêkê de min got hevdîtinên trafîkekî germ ê ku şandên ENKS li Amerîka, Rûsya û li welatên Ewropa pêk anîn. Hevdîtina dawî ya şanda ENKS li gel Wezareta Derve ya Almanya bû. Şandên ENKS niha li Swîsre ne. Gelo li hin welatên din ê Ewropayê jî hevdîtinê we wê li dar bikevin ger em bizanibin? Programê me berdewam e yanî hin welatê Ewropî di yanî ewa me de hene hema demê nêzîk de em ê serdana hin welatê Ewropî bikin yanî bi taybet Fransa dibe dibe nêzîk be jî Brîtanya lê hîn ti mew'id tehdîd nebûye. Nêzîkahiya welatên Ewropayî girêdayî Rewşa herêma ewle çi ye Kek Îbrahîm? Welatên Ewropî girêdayî bi helwesta Amerîkî ve. Yanî hebûna Amerîka hebûna Ewropayê heger hebûna Amerîka nebe yanî tesîra Ewropa li ser deverê gelekî zeîf e. Lê hebûna Amerîka dihêlige hebûna Ewropa jî hinekî bihêz be di deverê de. Kek Îbrahîm ez tême di pirsa xwe yê dawî enekese ku herdem ew babetaniye rojevê ku Garantiyekî navneteweyî jî hebê girêdayî Rojavayê Kurdistanê. Ew babet hîn jî di rojeva ENKS'ê de ye, tîne rojevê di hevdîtinê xwe yê navneteweyî de. Bêguman yanî ev di dîtinê me ge em bi hemû xelkê re dikin yanî em vê garantiyê hinekî dixwazin ji ber yanî me tirsîk me heyî carekî din yanî Kurd tiştê berê bi serê wan dibê. Ji bo wilo jî di hemû dîtinê xwe de em garantiyê ji van welata dixwazin. Spas Ibrahîm Biro, endamê Komîteya Derve yê ENKS ku mêvanê me yê roje. Spas kak. Temaşevanên hêja bi vî awayî em hatin dawiya bernameya îro ya Rojev heta bernameyek din a Rojev her.